Meclisa Jinan ya Girêdayê Meclisa Aborî û Çandiniyê ya Kantona Dêrazorê civîna xwe ya salanel darxist û pîlansaziya sala pêş jî diyar kir. Meclisa Jinan a Girêdayê Meclisa Aborî û Çandiniyê ya Kantona Dêrazorê civîna xwe ya salane 2025 li avahiya Meclisa Jinan ya li bajarokê Hisêniyê darxist. Civîn bi duruşma hevjiyana azad misûgeriya aboriya civakiya komînal e. Bi amadebûna nûnerên Meclisa Jinan a Meclisa Aborî û Çandiniyê ya Herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, kombûna jinan a Zenûbiya û desteya jinan a Kantona Dêrazorê pêkhat, civîn bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir, piştre hevserokê Meclisa Aborî û Çandiniyê, Feyha El-Mustafa rewşa siyasî nirxand. Feyha balkişan ser rewşa jinan û rola wan di nava civakên Çandinî û Gund û diyar kir ku rêveberiya xweser ji bo pêşketina jinan di jiyana civakî û siyasî de derfetên berfireh ji bo jinan peyda kiriye. Pişra rapora salane ya Meclisa Jinan a di nav Meclisa Aborî û Çandiniyê de hate xwandin. Herwiha sînevizyona derbarê projeyên aborî yên herî berpiçav ên ku ji hêla meclîsê ve di sala borî de hatine pêkanîn hat pêşandan. صار عندي دافع أقوى وثقة بنفسي أكبر. عندنا مشاريع مستقبلية راح نطرحها Di dawiyê civînê de Meclîsa Jinan a di nav Meclîsa Aborî û Çandiniyê de plana xebatê xwe ya sala 2026 ragihan. Avakirina 8 nanpêşxaneyên navendî yên ku bi piranî ji hêla jinan ve têne xebitandin, bi armanca peydakirina derfetên kar ji bo pêncî jinan, tevlêkirina jinan di sektorên sereke yên hêlberîniyên di nav civakê de, pêşkêşkirina derfetên kar ên domdar ji bo jinan, avakirina sê projeyên Çandiniyên taybet ji bo jinan, ji bo çandina sebze û şitlan, perwerdekirina jinan ser rêvazên Çandiniyên nûjen û pêşxistina jêhatiyên wan.